Şaredariya Mehserta navçeya Mêrdînê salona dawetê ya şaredariyê kir bê pere. Ev biryar di çarçoveya sala malbatê de hat dayîn. Ji bo jin û mêrên ku dizewicin mesref kêmtir dibe heta dawiya salê wê bi vî şiklî jî dewam bike. Şaredariya Mehserta navçeya Mêrdînê ji bo jin û mêrên ku wê bizewicin mesrefê kêm dike. Salona dawetê ya şaredariyê ji bo dawetan bê pere ye. Biryar di çarçoweya sala malbatê de hat dayîn. Ew du meh in ku ev biryar hat dayîn û heta dawiya salê wê bi vî şiklî dewam bike. Düğün salonê me me wana tehsîs kir bê ücret em hem dawet em teşvik dikin hem ziwacê em ê teşvik bikin hem vê derê jî wexta ku me wêna karar da stand amacê me malbat jî bala ev düğün mesrefa wan bala ser wan em ê rakin destek bidin wana ji bo wêna bû ser xêrê be înşallah. Li navçeyê bihayê salonên dawetan kêm zêde 100,000 lîre ye. Ji bo kesên ku budçeya wan kêm e, ev yek wê pişt bide wan. Salonê li bajarê Melemêrdê me 100 milyar in. Aniha bê pere em wêne ew tahsîs dikin. Ew jî maliyeteke, ev maliyet ji wana jî em ser wan em ra dikin. Hero daweta me heye. Yanî ev du meh falan ev qerar me stendiye. Ev du meh her ro daweta me heye. Malbat ji vê biryarê gelek razî ne. Her ku diçe hejmara serlêdanên ji bo salonê zêde dibin.